Şu an şuxul kêm şuxul nemaya. Û meîşet piçekî bi zehmet e. Misadat weke berê min e dima ew nînin heta misada wan bikin. Û ji cihekî ve jî nexweşî li minteqê hidûdî heye. Ew jî metirsiyeke li ser wan. Mirov jê tirsê yanî mirov li vir be mirov dijê heke li wê derê be hema kete mesel misadek hebe ji keş dewleta û keş dewleta Iraqê be vîca vê derê xwe xere dikin nizanim çima. Xwe xere dikin yanî mirov jê tirsê yanî van kempa wan yanî xwedê neke xwedê neke saroxek li nêzîk bikeve îhtîmal 20 şexs 30 şexs Bê kuştin. Bica mirov ji vê jî tirsê. Daxwaziya me heçê vegerê me divê mesel wed'ê wî tisahil bikin. Heta vêca kitabê çêke niza çiye û û li vê derê niza li hicre muhacirîn çi kitabê çêke li ba hikûmetê çêke heta nû bihêlin biçin. Bica eva jî yanî doxe ye bo wan. Heta biçin û bên û îhtîmal sibuekî du sibu'a dirêj bibe. Bi rastî ji 2014 de heta niha me çi nediye elhamdulillah. Hema xwe xwe birêve bi bes çi ya dîtirê jî Ji ber rêkê wan niha baş e yanî teqrîben çar roja de bi rêk û vedbe yanî wê çin kitaba wê wan sehliyê jê re dikin wê çê dibe. Ew xwe kiriya rêkê ya her hemlekeyekê teqrîben yanî hetanîk de 200 dolarê yê kiriyê bi rêkê ve ya 200 hezar. Û ya dîtirê jî heta miamilê çêdike di rojeke û dihokê wan û yanî ji me te 25 hezar tanî de 50 hezareke ew jî diçe. Xizmetgozarî biçe kêm e li vê derê bes vegera wan a ez bîr me te gelek zeh vegerîn ji ji ber rêkê û qutbûnê. Rêk tê te girtin. Yanî êka ji vê derê derket heyvekê nayte mala xwe hinek jî sê heyva nayê. Ez bi xwe yek ji wan im niha ez cêşê Iraqê me dewamê dikim. Ratibê min hemû ê wan e. Li vî tayî niha ratibê min milyonek û 200 hezar e hemûkê wan e. Ji ber çi rê nîne. Kes derketim ez nikarim vegerîme mal û heka ez li mal bim yayê min fesil kin yayê ratibê ji min bin.